57 em ketina hizb de. Heta 85 me dev ji hizb berdaye. Ez çûme Libnanê şixulî me. Ez hatim, em hatin cem Mela Mistefa, em vegeran, em girtin. Heşt sala em hiştin zinzanê de. Ez camêrkî ez anîm ji ji Iraqê ez anîm Stenbolê we rêkirim bêdê. Ala esas me rêkê û hê newefiqiye, hê nemeşiye şixulî wî. Yûnanê ez ketim, hewdê min derizî. Ez di heyva mam misteşfê, heyfkî mam misteşfê de celta jî min re çêbî. Wetayê min nexweş bî. Piştre ez derê xistim axir camêra Yûnaniya mala we ava texsîr nekirin, ez ji mirinê xilas kirim. Xwedê mesrûf dost ji min re rê dikin. Dostê min. Ez ji vir xilas bim baş e, ez bigihama Ewropa belkî ez piçkî nexweş im, ez biçûam ser tixtor ew bikiran. Wedayê min çêtir biba.